Çerxek ji komelkujiyê, hemî pêk ve niza û duaya dikin, ji bo ruha şehîdên wan şad bibin. Ew ên çîrokên xemnakên heta hetayî li pişt xwe hêlayîn. Salan meselen hatine sê bira biçîk bîn, eva bû min qisetek heqîqî hate gotin. Sê bira bîn yanî hatin biçîk bîn teqrîben emrê wan 5-6 salî bîn. Yanî nezanîn çawan rê ve çin û ji tirka derbas bîn elesas hatine bû alê Iraqê bû alê Şingarê û bû alê Iraqê jî wisa hatin. Yanî birayî nezanî bira kî ve çûwe. Layanên siyasî yên Herêma Kurdistanê di rêwresmên îsal yên Ermeniyan li parêzgeha Duhokê amade bûn. Bi azadane yada xemnaka xwe zîndî kirin. Ev sala ez dibînim gelek çêtir e çimku gelek hizb û layenê siyasî yê hatîn şareka me ya kirîn ser vê nexweşiyê. Herçende eve cîlê siyê ne, lê wan jî behra xwe ji nexweşiyên wê komkujiyê wergirtîne. Xemêt Ermena sal bû salê mestir dibin. Çimku sal bû salê qehrek mestir çêdibitin. Bû her êkê, çiş biçêkî bû mezinî, çiş mezinî bû mezinî diaxivit, belê dibêjitin ne jin man, ne biçîk man, ne sivêl man. Em dibê ziyan in hej zordariyê nakin. Ev e gotinên Ermeniyan e. Li pêşî 100 salan û heta nûke jî li ser heman diruşmî ne. Cîrê sê ji Ermenan yada sedsaliya komelkujiya xwe bi şiweyekê cudatir ji salên borî merasîm gêran. Lê hemî li jêr diruşmê heman salên raborî ku ew jî li bîra min e ew komelkujiye û dixwazim bibîte cînosayd. Xerîb Mecîd, Rûdaw.